hêsanî kar peyda bikin. Li Midyadê dibistaneke navîn û seretayî ji bo nexweşa SMA'yê Ravzaya Piçûk kampanyaya bi navê Mekteba me ji Ravzayê re bû hêvî da destpêkirin. Hemû xwendekaran li gorî derfetên xwe pere xistin nav zerfê û anîn lê Mihemed Zîkiyê şeş salî jî bi tevayiya qutiya xwe ya pereyan anî. Mihemedê Piçûk ev sê sal bûn ku pere didan hev. Ez dixwazim Ravza baş bibe, ew jî mîna me bilîze û kêf bike. SM hastası için zarflarınızı getirdiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ravza bebek için zarf getirdik. Ji bo ku Ravza baş bibe me pere kire zarfê û anî. Înşallah wê baş bibe. Ew jî mîna me were mektebê. Biz paralarımızı getirdik. Ji bo Ravza baş bibe me hemûyan pere anî û em jê re dua dikin. Ew piçûk in lê dilê wan mezin e. Daxwaza wan hemiyan jî heman e. Li Midyadê dibistana navîn a seretayî ya Îradeya Milliyê ji bo nexweşa SMA'yê Rewzaya Piçûçik Kampanyaya bi navê Mekteba Me ji Ravzayê re bû hêvî da destpêkirin. Teşekkür ederiz yardımlarınız için. Hemû xwendekaran di zerfê de jê re pere anîn, lê helwesta ji wan yekî zêdetir bal kişand. Mihemed Zekî Mengiyê şeş saliyê ku ev sê sal in pere dida hev, hemû qutiya xwe ya pereyan anî û da mamosteyê xwe. Ji zû ve ye ez di qumbareyê de pereyan kom dikim. Ji bo Ravza baş bibe min hemû pereyê xwe anî. Vê sekn û helwesta xwendekaran mamoste kêfxweş kir. Zarflarını dolu dolu sınıfa getirdiler. Hemû xwendekarên me pere kirin zerfan û anîn mektebê lê xwendekarekî hemû qutiya xwe ya pereyan anî. Qumbara xwe daye ber sînga xwe û hat. Yanî ji piçûçkayiya xwe ve perê ku dane hevdê hemê qotiyayî tişi bû. Li sinif ji martê ne nizam çiqa derketine wê gelek pere derkevin herhalde. Teşekkür ederiz yardımlarınız için. Her wiha rayedar û mamosteyên dibistanê ji bo alîkariya.